دەهەیەما چارمەهاندا لە سەر سنوور و دناف کامپاندا پەنابەرێن کۆبانەی چاوەڕێ ڕۆژا ڤەگەرانێ بوون بۆ باژارێن خوا و دەما چەکدارێن داعش ji کۆبانê hatin derxistin beşek ji xelkê vî bajarî sinûrek ji penaberiyê re danîn vegeriyan ser mal û xaniyên xwe. Xaniyên gob ardê verast bûne ji sedema şerên 133 rojan. Vegeranek bi esayî zû baş nabe û dêbarekî din lê ser kôbanê û berpirsên kôbanê çê bike. Ji bo dabînkirina bîdawîstên rojane ji xwarin û vexwarinê ji xelkê wî bajarê re. Ji ber din hada û li golî berpirsên kantona Kobanê 20,000 welatiyên bajar vegeriyane. û bi tenê qaseyek biçûk ji biteviyên rojane di dikana de mane û beşî vê hejmara welatiyan nake. Pêdiviya rêyek ji bo Kobanê werê vegirin lê hemû rê dibin destê Daeş û Tirkiya de ne. Herçenda çekdarên Daeş bi dihan kîlometr hatine dûrxistin ji bajarê Kobanê lê heya niha jî kantona Kobanê dibin dorpêça Daişê de ye. Ji her sê aliyê Rojhilat û Başûr û Rojava ve. û turê nînin hevkarî ji deverên dinyeyên Rojavayê Kurdistanê bên bo Kobanê. Ji bo vê yekê, di vê yebekê û be piştîvaniya pêşmerga û hevpeymanan şerê girê spî li Rojhilata Kobanê zû yek alî bike. Da Kobanê bi kantona Cezîrê ve girê din û rêyeka bazirganî di navbera herdû kantona de bê vekirin. Yan jî berpirsên kantona Kobanê daxwaz ji Tirkiya bikin, derwaza Murşid binar ya got Kobanê bi Tirkiya ve girê dida ve bike. Da pêtawîstiyên rojane derbasî nav bazarên Kobanê bibin û pêtiviyên welatiyan bên dabîn kirin.